Silavê var baş hev baş hevan no hevî dikim û tev başin selametin îro sê nûçe hene ji wara pêşkêş dikim paşê jî meseleyekî din heye teoriyekê heye dixwazim ji wara pêşkêş bikim di derbarê dewletbûnê de dünya çi wa tev diyare sistem pergala dewletbûnê ya cîhanê çi wa ye zanyarê siyasî John Mearsheimer li ser vê semînerekî wî hebû me semînera wî wergeran Kurdî tiştên balkêş dibêje em tê digihêjin ka dünya elem çi wa biye dewlet Kurd çema nebûne dewlet ji ber kîjan sedeman kîjan mantıqa Kurdan e heta niha rê nedaye ku Kurd bibin xwedî pergaleke navnetewî Kurd bibin xwedî statû Kurd bibin xwedî dewlet ez dibêjim qey teoriya vî camîrî dikare hinek pêşiya me ronî bike hele divê demê de ku tam em li ber pêvajoyekî avabûnê ne ji nû avabûna rojhilata navîn Kurd li wê derê ji çar gelên herêmê ê sereke Fars, Ereb, Tirk, cihû û Kurd hene. Wekî din millet hene lê ê herî mezin milletên ku bikaribin biryarê bidin di derbarê siberoja rojhilata navîn de ev milletin. Yani ême Kurd em bi qasî Tirk, Fars û Ereban hene. Ji ber vê yekê pêdeviya Kurdan bi statûyeke navnetewî bi dewletbûnê heye. Em cih didin teoriya siyasetmedarê navnetewî John Mearsheimer. Ne siyasetmedar lê pisporê siyasetê navnetewî ye. Ka em bidir wê çawa bibe pêşî em cih bide vê nûçe Îranê bi mûşekên balîstîk êrişê İsraîlê kir dibêje em ê İsraîlê bi erdê re bikin yek. Niha hevdîtin hene hevan lê İran jî êriş dike İsraîl jî êriş dike Amerîka jî yani hem êrişê xwe didomînin hem jî di bera jî hevdîtin hene. Lê herî dawî piştî nîvrê me ji were beyan kir Amerîka dibêje 14-15 pêşniyazên Amerîkayê yani İran dibêje pêşniyazên Amerîkayê rast e hatine berdestê me lê em red dikin. Pêşniyazê me hene ji bo Amerîkayê eger neyne cih em ê şer bidin em ê şerê xwe bidomînin. İranê beyan kir ku li İsraîlê zêdetirê heftê xalên ku Heyfa, Dîmona, Hadera û Bakur başûrê Tel Avîvê jî di nav de bi mûşek kirine armanc. Me çi gotibû İranê bi mûşekên balîstîk êrişê İsraîlê kiriye êriş didomin. Niha berpirsyarê Supayê Pastaraniyê Îranê eşkere kir ku di çarçoveya pêla heştê û yekê ya operasyona peymana rastîn çar de êrişên nû birine ser İsraîlê di daxuyaniyê de hate diyarkirin ku Heyfa, Dîmona, Hadera her du aliyên Tel Avîvê bi mûşekên îmat, qiyam û Huremşer çar hatine lêdan. Supayê Pastaran di daxuyaniya xwe de gev xwar got em ê Tel Avîvê em ê Heyfayê bi erdê re bikin yek. Di vê naberê de êrişên Amerîka û İsraîlê jî hene li ser İranê. İsraîl û Amerîka 28 Sibatê êrişê İranê kirin cara yekem ê êriş di demekî de pêk hat û danûstandirên di navbera Washington û Tehranê de didomiyan. İranê jî weke bersiv êrişê baregehên Amerîkayê kiriye li Qeter, Îmaratên Erebî, Behreyinê anha şer bi dijwarî didome. Her wiha İranê li hinek welatên herêmî jî daye armancê ku berê ji xwe re diyar kiribûn lê daye. Di êrişên Amerîka İsraîlê de Ali Xamenei jî gelek kes jî bi qasî 5-6 revebirên İranî tev hatin kuştin. Herî dawî İranê êrişê ser başûrê Kurdistanê kir li wê derê 6 pêşmerge şehîd bûn, 30 pêşmerge birîndar bûn. Lê piştî nîvrê Nêçîrvan Barzanî derket got ez bi İranê reketime nava têkiliyê di dawiyê de İranê gotiye bi şaştî çêbiye. Esas armanca me ne başûrê Kurdistanê bû ne ew dever bû yani ne ew dever bû. Lê İranê heta niha bawekê fermî daxuyaniya xwe nedaye. Yani tenê di hevdîtina bi rêzdar Nêçîrvan Barzanî re wisa bîye. Niha li Eyn İsa hevan li Eyn İsa ew fotrafê ku hûn dibînin êrişê dikanê Kurdan kirine. Êrişê dikanê Kurdan dikin. Mesele çi ye? Li Eyn İsayê di erdora Reqayê gundewarên
derdora Reqayê li wê derê Kurdan rehet bernadin. Mesele çi ye? Çawa ye? Ka em hema çim bi çend gotinan behsa wê bikin, paşê jî em ê cih bidin Teoriya John Mearsheimer. Baş e? Li bajarokê An Îsayê ê Reqayê ew dikeve ser Reqayê beriyan Amejêra digot Rojavayê Kurdistanê niha gef û zextên pir ciddî hene li ser milletê Kurdiyê wê derê li gorî agahiyên ku ji herêmê hatine wergirtin li ser dikanên welatiyên Kurd slogan têne nivîsandin. Sloganên nijadperestiyê ku Kurdan ditirsîne. Li ser dikanên wan îşaret hene. Dibe Kurd derkevin ji vê derê. Êrişkaran li ser deriyê dikana nivîsandiye ku ev kes yani li ser diçin xwediyê dikana tespît dikin dibêjin ev mirovê Qandîlê ye. Ev mirovê PKK'yî ye bi vî rengî wan Kurdan şwara dikin hedef. Rê nadin ku Kurd dikanê xwe vê bikin. Bawekî pir eşkere gef li Kurdan dixwin wan tehdît dikin ji bo ji bajêr derbikevin. Di dawiya dawiyê de rê didin ku Kurd wê derê îflas bikin dikarê xwe nikaribin bixebitînin û paşê jî bajêr biterikînin her der her tiş ji wan re bimîne. Dixwazin dest danî ser mal û milkê Kurda. Ew mal û milkê Kurda ku 5 sale kirî ne dixwazin ji nû ve bi dest bixin hem jî bi darê zorê. Ev eşkere ye, ev gefa ku li Kurdan tê xwarin yani pir nezehmet e. Rêveberên Rojavayê Kurdistanê dikarin bi heyetê Şamê re biçin nava bajêr, tespîtan bikin, li wê derê xwedî li Kurdan derbikevin. Garantî lazim e, garantiya Kurdan. Ev hemî îşaretê wê yekê nehêvanna ka ev teoriya ku niha piştî 5 deqê din ez ê ji we re pêşkêş bikim ji kerema xwe re goh bidin wê teoriyê. Hûn ê bibînin Kurdên li Ayn Îsa çima têne tehdît kirin? Sedem çi ye? Li Rojavayê Kurdistanê çima êrişê me kirin? Li Bakurê Kurdistanê Tayyip Erdogan çima gef li Kurdan dixwe ew Kurdên ku çûn Newroz pîroz kirine? Ew televîzyon û saziyên ragihandinê ê Tirkiye çima sibê hetayê werê dibêjin Newroza İstanbulê bû Newroza terorîstan? Sedem çi ye? Çima ji Kurdistanê re dibêjin terorîstan? Wana hemî goh bidinê çima? Sedem çi ye? Milletê me çima nebiye xwedî pergal, çima nebiye xwedî dewlet? Hemî di Teoriya John Mearsheimer de em dikarin bibînin û tespît bikin û em dikarin ji Ewropê ve qet nebe ne derenge ji bo nifşa nû. Nifşa nû ya ku ji 40 salê biçûktir e dibe acilen rewşê bixebin kontrola xwe, siberoja xwe bixebin garantiyê. İnsanên ku 6 salî, 7 salî derbas bûne, êdî dünya ne aydê wan e. Êdî emrê xwe temam kirine. Çi kirine kirine. Êdî ji Ewropê ve dünya ya gencan e, ya însanên 15 salî, 18 salî, 20 heta 40 salî jî dikarin vê dünyayê bi xwe birêve bibin. Qedera xwe bi xwe tayin bikin. Dünya siberoj ya wan e. Dibe ew kontrolê bixin destê xwe. İnisiyatîv divê de destê wan de be. İnsanekî ku 80 salê xwe temam kiribe û divê dünyayê de çi jiyaye jiyaye. Çi pêş xistiye xistiye. Dikare ji bo siberoja nifşa nû biryarê bide? Yani mantıqî ye? Na, ne mantıqî ye ne wisa? Wê demê çi dibe? Dibe nifşa nû jî gilî û gazinca neke. Siberoja xwe de bi xwe biryarê bide. Jiyan ya wî ye, dünya ya wî ye, Kurdistan ya wî ye. Wisa ye, edet wisa ye. Îja ev mesela dikanan mesela niha welatiyekî Kurd Axif Ahmed Xelîl beşdarî bültena Rûda wê biye. Dibêje li Ayn Îsa 5 û 4 dikanê Kurdan hene, 313 malbatên Kurdan hene li Ayn Îsayê. Erebên li wê derê gefê li me dixwin dibêjin hûn Kurdin, divê hûn herin bajarên xwe. Divê hûn ji bajarê me derbikevin. Em li pê çine, ew li pê çine. Em dibêjin ya em bi hev re bijîn aynî tiş wê li Tirkiye çêbibe. Garantî didim we aynî tiş wê li Tirkiye çêbibe. Sibê du sibê Tirk û êrişê me bikin li Ege, Qaradenîzê, li Stenbolê her derê ew ê bijin vê derê biterikîne. Mümkün e. Ji xwe dibêjin jî. Êrişê otomobîlê me dikin.
کەڤر و گولەیان سەر ماڵی مەدا دبارینن ئەم 45 ساڵن vê derê dijîn em çi bikin em rabixwe bikujin dibêje em mal û milkê xwe ji kê re bihêlin Ehmed Xelîl dibêje beyan dike ku li gundê Cehbelê ew jî dikeve çoltera Eyn Îsayê êrişê Kurdan kirine Ereban êriş kiriye di encama wê êrişê de 2 kes birîndar bûne li navenda bajêr jî êrişê dikanekî kirine dikana cilan ew ê ku kinj difroşin gefa şewitandinê li xwediyê dikanê hatiye xwarin dibêje eger hûn ji bajêr dernekevin em ê dikanê we bişewitînin em êrişê we jî bikin ji bo canê xwe malê xwe zaroka xwe ji bo mal û milkê xwe dibê hûn bajêr biterîkin Ehmed Xelîl beyan dike ku ev gev êriş 4 rojin didome ji ber van êrişe heta niha 20 malbatê Kurd mecbûr mane Eyn Îsayê biterîkînin wan malbatan ji ber tirsa canê xwe biryar daye êdî venegerin Ehmed Xelîl li ser hewldanên xwe ên ji bo çareseriyê jî him pêşniyaz kirin meserî li Rusipiyê Eşîrê Ereb daye em çûne Eyn Îsa me ji wan xwestiye werin mudaxelê meselê bikin Rusipiyên Ereban dibê em bi salanê nava hevdan em hev nas dikin dibêjin ya ew kesê ku tê sloganan dinivîsînin sloganên nijetperestiya Erebîzmê li ser dikanê we dibê em wana nas nakin wana xerîbin dibe ku çeteyên dewleta Tirkiye bin hevanda mümkün e gelo ew jî heye dibê em çûne cem hêzên ewlekariya giştî hikûmeta Sûriyê jî wan jî bi behaneya ku em li vê derê nûne hêza Mekkeyê me dibê mekir nekir xwe nedan bere meselê ji ber pirsyariyê dûr sekînin Eyn Îsa bajorekekî stratejîk e li çoltera Reqayê dikeve ser rêya navnetewî a ku em jî re dibêjin M4 M4 rêyekî navnetewî ye stratejîk e yani ji Qamişlo dest pê dike heta Helebê diçe ji Helebê jî ta diçe heta Şamê ev bajarok berê di destê hêzên Sûriye Qesedê yani werî ji xwe em tev zanin Eyn Îsa em zanin ku dirê çi waye li gorî peymana 18 çile Qesedê ji wî bajarokê ve kişiyabû hikûmeta Sûriyê li wê derê ye aniha wê derê kontrol dike ev bajarok di destê hikûmeta Demkî da ye asayîşa wan heye artêşa wan heye li wê derê û miletê me jî dibin gefê da ye aniha hevan ez dixwazim bala we bikişînim ser teoriya siyaseta navnetewî ya John Mearsheimer ka ew çi dibêje ev camêr kî ye behsa çi dike ez dixwazim em jî numûne îbret numûne derbixin ez dest pê dikim nivîsê ji we re dixwînim li gorî xwe vedî teoriya dewletbûnê heteriya tunebûnê milletekî çawa tune dibe dewletekî çawa dikare mayînde bibe li ser vê rûya erdê pêşî ez werim cem we li peyama we binêrim dengê min temam e dengê min baş tê we pirsgirêkekî teknîkî û filan û bêvan hebe ji min re bêjin eger tune ji min re bêjin temam dest pê bike hûn jî divê naverê de bibin abone vê kanalê bi pêş bixin em ji xwe re çi dikin wê rojê hevalekî ji min re dibêje temam dibê ya tavî Kurdî kêm daxife dibê pir zorê min diçe ku ez bi Tirkî zanînê didim Kurdan ji ber ku bi xwe alim e gelek zanaye ew jî mîna mitxebite li ser YouTubeê li ser kanalên cuda li gorî xwe teoriyên siyasî û vir da wê de berhev dike ji Kurdan re pêşkeş dike lê bi zimanê Tirkî dibê ji bo min weke îşkence ye ez milletê xwe mecbûr dikim ku ji bo bikaribin zana bibin divê Tirkî zanibin milletê min ji bo bigêje teoriyekî ji bo bigêje ilîm zanyariyê divê ya Erebî zanibin ya bi Tirkî zanibin çima em milletê xwe mehkûm dikin ku bi zimanê xelkê xwe bigîne zanyariyê xwe bigîne ilmê ji ber vê yekê ji me rêca dike ku xebata xwe bidomîne û çi qas ji destê me tê ne tenê nûçe ne tenê şîrove di qada navnetewî de li dibistanan li zanîngehan li mekteban xelk dünya alem çi dixwîne xwe çawa pêş dixe
xwe çawa zana dike, çawa mêjiyê xwe ronî dike, van agahiyan, van teoriyan bi Kurdiyan bigînin milletê xwe. Bila milletê me bigêje wê astê ji bo zana bibe, êdî pêdivî bi zimanê xelkê tune ye, bi zimanê xwe jî dikare zana be, alim be. Ya. Pêdivî bi kanalên wekî me ye. Ji ber vê ewa min ew e, fikra min, kanalên wekî êm e bila zêde bin. Çi didin millet bila bidinê. Qet feq nake. Binêrin. Feq nake. Bila çîrok bin, bila dengbêjî be, bila ilîm be, bila matematîk be, fen be, li ser xwezayê be, li ser ekolojiyê, li ser heywanan feq nake. Bila Kurdî be. Maqsed milletê me bi zimanê xwe bigîne agahiyê navnetewî. Wextê dibêjim agahiyê navnetewî yani ew agahî, ew zanîne ku millet xwe pê xwedî dike ya. Ya însan çawa ku bi non û av û bi çay xwe xwedî dike, mêjiyê xwe jî bi ilîm xwedî dike. Çünkü wextê tu xwe xwedî nekî, tu tenê êdî ji fîzîkê pêkitê. Ji bo însan bibe însan, dibê xwe xwedî bike bi ilîm, bi zanînê. Xwe nû bike, xwe teze bike. Çi zanim? Tiştê wisa. Yani di wê çarçivê de dibêjim, min her hebin. Yani vê derê dixwazim bala we bikişînim ser girîngiya kanalên wekî êm e. Wel ku derê Kurdî dît pêlêkin, bibin abone mezin bikin. Feq nake. Bila ê derve êm e be. Ma kî tiştekî xirab bi Kurdî dikare bide însanan? Ma tu bi Kurdî dikarî tiştekî xirab bidî însanan? Na. Çünkü Kurdî zimanek maqûl e. Merû pê tiştê xirab nikare bide însanan. Hevan no ezanim hûlbendê ne em hema dest pê dikin. We goterê Tahsîr Erdogan mala te ava gelek spas dikim. Aqubet serê hevalê din be, ew jî bibin endam, ew jî bibin abone her hebin. Merci beaucoup. Acibandin kêm e dibêje Emîn Kutlar. Ya Emîn Kutlar mizû da helê te nepirse nizam rewşa te çi bû, tu mayî, nemayî, tu çûyî, neçûyî, tu li ku derî, çi hat serê te tew nizanim. Yani tu ez gerek du însanek hêjayî. Tu malbata xwe hêvî dikim hûn gihîştibin aramiyê û ewlekariya we temam be. Bi vî şeklî. Niha hevan no, min pêşî nivîsa ku ez ana ji were dixwînim ji gotarekî zanyarê siyasî John Mearsheimer bi alîkariya zekeya Sunnî ve guharand nivîsekî İngilîzî dûra jî wergerand Kurdî. Giringiya vê nivîsê çi ye? Niha di van deman de hûn jî bi xwe dibînin ku niha pêvajo hene şîret li me Kurda tê kirin ku em bi Tirkiye re, bi Sûriye re, bi Îranê re bibin yek tekiliyekî baş li ser bingeha baweriyê ava bikin bi van milletan re, bi van dewletan re ne? Niha pêvajoyekî bi vî şeklî heye. Niha di nava du netewan de bawerî gelo mümkün e, nemümkün e. Bi taybetî jî bi Tirkan re, bi Ereban re, bi Farisan re, ev însanên derdora me. Bana mühim in. Dibe em hinekî bînin ber çavê xwe. Teoriya siyaseta navnetewî ya John Mearsheimer. Ew dibêje teoriya min li ser 5 texmînên hêsan ava bîye. Ez van 5 texmînan digirim, wan dixim nava mîkserê, belendirekî. Wana te hev li hev dikim, 3 şêwazên tevgerê jê derdikim. Yani 3 encaman ez jê derdikim. Ev 3 şêwazên tevgerê ji me re dibêjin em di cîhaneke reqabetê de dijîn ku hêzên mezin bi hev re pêşwaziyê dikin. Da ku bibin yên herî mezin, yên herî tirsnak. Ku bikarin bibin hêza tehdîtê li ser dewletên cîran ê din. Baş e. Ez bi 5 texmînan dest pê bikim û rava bikim ka ez çawa gihîştim vê encamê. Texmîna yekem ew e, dewletên cîhanê aktorên sereke yên pergala navnetewî ne. Ev pergal anarşîzm e. Dewletên îro ê li cîhanê xwedî pergalekî ne. Yani sistemekî wan heye, çerxekî wan heye. Ew pergal anarşîzm e. Bê serûber e. Ev tê wê watê ku di cîhana me de di ser dewletan re tu desthilatdarekî bilindtir û mezintir tune ye. Dewletbûn pergala herî mezin e. Anarşîzm berovar jî yerarşiyê ye.
Dibe ku gelek cevap bifikrin ku anarşi tewatiya kaosi. Luguri teoriya min na. Di çîroka min de anarşi nayê wê watê. Nayê wateya kuştin û kaosê. Di çîroka min de anarşi tenê berovajiyê yerarşiyê ye. Hiyerarşi yani hêzekî di ser hêzekî din re ye, yek li jê re, yek li jor e, êjêr li gorî fermanê êjor tevgere. Yani Tirkî jê re dibêjin alt üst ilişkisi, yerarşik yani. Baş e? Anarşizm tam berovajî ye. Kes ji kesî talimat nagire, kes ji kesî ferman nagire. Herkes wekî heve. Kes naçe hewara kesî de jî. Dewlet aktörên serekeyên pergala anarşîzmê ne. Mîna topên bilardoyê bifikirin li ser maseyekî wisa disekinin. Yani her top bi qasê xwe top e. Herkes mîne heve, herkes weke heve. Baş e? Dewlet wisa ne li vê dünyayê. Texmîna duyem ew e, yani vêya serê xwe de bikirin. Texmîna duyem ew e, hemî dewlet xwedî astiyeke kapasiteya leşkerî ya êrişkar. Yani şiyana askerî ya êrişkar bifikirin. Bêguman hin istisna jî hene. Mesela welatên piçûk hene weke Belçika, Mozambîk, Guatemala xwedî kapasiteya askerî ya êrişkar pir kêm in. Hêza wan askerî ye lê nikarin êrişên derdorê bikin. Kêm e yani. Berova jî vê welatê wekî dewletên Yekbûyîn Amerîkayê, İsraîl, Brîtanya mezin, Rusya wana xwedî kapasiteya askerî ya êrişkar ya mezin in. Lê ya girîng ya muhîm ew e her welatekî xwedî asteke kapasiteya leşkerî ya êrişkar be. Her welatekî li gorî xwe xwedî asteyekî ye ku dikare êriş bike. Ji xwe dikare xwe biparêze lê dibe kapasiteya wî hebe ku bikaribe êriş bike. Texmîna sêyem çi ye? Ev bû du texmîn ji were dibêjim. Texmîna sêyem çi hevano? Ev jî gelekî girîng e. Ew jî niyeta dewletan e. Texmîna yekem ji bîr nekin. Dewlet aktörên serekeyên pergala anarşîzmê ne. Bê yerarşî dixebitin. Yani dewletekî ne de emrê dewletekî din de ye. Texmîna duyem jî ji xwe ew jî ji bîr nekin. Hemî dewlet xwedî asteke kapasiteya askerî ya êrişkar e. Texmîna sêyemîn çi ye? Ew jî niyetan di xwe de dihewîne. Li vê derê texmîn ew e hûn qet nikarin di derbarê niyetên dewletê din de bibin xwedî agahî. Yani jî hûn nikarin bawerî bi niyetê wan bînin. Ev di teoriya min de şertekî pir girîng e. Xwendina niyeta dewletan. Pir zehmet e mirov karibe niyeta dewletan şîrove bike, texmîn bike. Niyeta wan di serê siyasetmedara dan e. Yani hûn nikarin wana bibînin. Ev dervey hêza mirovan e. Çawa? Wekî numune. Mesela dibe ez numune dibe ji tecrüba xwe a jiyanê bidim. Di dema şerê sar de dema me xwest em niyeta yeketiya Sovyetan fêr bibin, me pêşî hewlda em fehm bikin ka hêz, quwet, şiyanên yeketiya Sovyetan çi ne? Yani kapasiteya Sovyetan çi qas e? Ya duyemîn niyetên Sovyet çi ne? Tespîtkirina hêz û quweta yeketiya Sovyetan ne zehmet bû? Me dikaribû yani wan hêza maddî bibînin. Yani em dikarin bijmêrin. Ya li cem yeketiya Sovyetan çend keştiyên bin avî hene dikarin êriş bikin. Çend SS-8 hene, çend Foxbat hene, çend ev hevwatên divîzyona zirxî û filan û bêvan balafirê wan, keştiyê wan, hêza wan a eskerî dibe me dikarîbû texmîn bikire, me dikaribû bidîta. Li ser kapasiteya eskerî ya Sovyetan yani fikrekî me zelal çêbû hebû. Lê tiştek hemû me nikaribû em bibînin çi bû? Ew jî niyeta yeketiya Sovyetan bû. Ew zehmet e. Li ser plan û projeyên di serê revebirên Sovyetan de mesela Nikita Khrushchev yan jî Leonid Brezhnev tamam mı? Nîqaşekê me ya mezin çêbû. Niyeta van revebirên yeketiya Sovyetan çi ye? Niha kapasite wana eskerî em zanin.
di serê wan de çi derbas dibe? Sibê, du sibê, 5 salê din, 10 salê din, 20 salê din ew ê çi bikin? Hêza wan mezin be ew ê êrişê cîranê xwe bikin? Ew ê êrişê Amerîkayê bikin? Wê çawa be? Ji ber vê yekê xwendina niyetê zehmet e. Mesela dibê wê demê hevalê me digot hin kesan digot niyeta van revebirên Yekîtiya Sovyetan X e, hin kesan digot Y ye, hin kesan digotin Z ye. Ji ber ku hûn nikarin wan bibînin, şîrovekirina niyetê jî çi dibe? Pir zehmet dibe. Niha dibe ku hin kes ji we rabin bibêjin na. Yani mirov gayet rehet dikare tehmîn bike. Niyeta dewletan bibîne. Yani jî niyeta dewletan bixwîne. Çima nebe? Bersiva min ev e. Her çend û bifikirin ku hûn dikarin niyetên îro fehm bikin jî, hûn qet nikarin niyetên pêşerojê bizanibin. Tu qet nikarî texmîn bikî ka revebirên pêşerojê yên welatekî wê çi bifikirin. Mîneka baş a ku vê yekê nîşan dide ew jî di zewaca du însanan de mirov dikare bibîne. Jin û mêrên ku bi hev re radibin dizewicin, wana bînin ber çavê xwe. Dema ku du kes dizewicin, rojên pêşî difikirin ku kesê ku ew pê re dizewice îdeal însanin. Yani kesê herî baş e ku ji bo xwe dîtiye. Rast e? Rast e. Yani kî îro radibe bi kesekî re dizewice ku bawerî pê nayîne. û di derbarê niyeta wî de pak difikire, rast difikire. Ya? Dema mirov dizewice, mirov niyeta kesê hemberî xwe texmîn dike, lê sedî sed nizane. Yani eger şik hebe, tiştekî dijî heye, yani ew e, dema mirov dizewice, gelo mirov ji niyeta kesê li hemberî xwe dikare bikeve şikê? Na. Eger şik hebe, mesela tu sedî sed digêjî wê qenaetê û roja ku dizewicî, tu sedî sed digêjî wê qenaetê ku ev kesê ku tu pê re dizewicî însanê herî rast e. Yani şik û şûpatê tune ji ber ku şik hebe tu pê re nazewicî. Nikah çê nakî. Yani mesele ev e. Eger şik hebe, yani zewac xwe çê nabe. Lê îro li Amerîkayê rêje hev û du berdanê ji sedî pêncî ye. Ev tê çi manê? Ev tê wê manê ji sedî pêncî mirovan niyet şaş xwendine. Texmînê wan xelet derketine. Halbikî dema mirov bi kesekî re dizewîce pêşî xweş hîs dike. Difikire ku hetayê ew bikare bi pê re bijî ji ber ku niyeta wî pak e, temîz e. Yani di derbarê niyeta wî de yîştiye fikrekî. Lê ev yek rast dernakeve û jê diqete. Zewac xirab dibe. Yani ez zanim rewşekê pir xemgîn e, mirov nafikire kesê ku pê re dizewîce ew qas biguhere û ji pîvanan dûr bikeve. Lê dîsa jî ji sedî pêncî însan texmînê wan rast derdikevin û hetayê bi bextewarî dikarin bijîn. Bi jina xwe re yan jî bi mêrê xwe re. Ev yek bi aynî rengî ji bo niyetên dewletan jî derbas dibe. Yani niha hûn nikarin niyetên dewletan bizanibin. Lê di demekî dirêj de hûn ji binî ve nikarin texmîn jî bikin. Her çend mesela anha Yunanistan bifikire niyeta dewleta îro a Tirkiye ev e. Îro dikare bifikire. Lê sibê du sibê dewleta Tirkiye bihêz be, îmkana ku Yunanistan bikare be bijî bi rehetî heye, sibê hetayê were ew bifikire. O Tirkiye kengî êrişên bike. Başûrê Kurdistanê anha rehetî dikare bisekine? Na. Çima? Ditirse ku cîranê wî bihêz bibin. Niyeta cîranê xwe nizane. Her çend bawerî hebe jî, soz û peyman û hebe jî, tu carî divê merû bawerî bi cîranê xwe ê dewletan neyne. Çünkü revebirê dewleta îro yek ji wan bawerî dide ama ew sibê dimire. Yekê din tê dibe revebir, em niyeta wê qet nizanin. Yani vaya esasê dewletbûnê ne hevan min. Dewletekî tu car nikare bawerî bi dewletekî bîne veya ji bîr bikin. Milletekî nikare bawerî bi milletekî bîne ji ber ku revebirê milletan diguherin. Peyman, meyman hemî fasafî sone di nava dewletan de. Tiştekî wisa tune ye.
veya hakikaten xapînok e. Yani tişta ku me di derbarê zewacê de got bi aynî awayî ji bo niyetên dewletan jî derbas dibe. Niha dibe em nikarin niyetê dewletan bizanibin. Demekî dirêj de em qet ji binî ve nikarin niyetê dewletan bizanibin. Ji ber vê yekê niha sê texmîn li ser masê ne. Sistem anarşîst e. Dewlet aktörên serekeyên vê sistemê ne. Hemî xwedî kapasîteya êrişê ne. Tamam? Wisa bifikirin. û ya sêyemîn hûn nikarin di derbarê niyetan de piştrast bibin. Yani her çend hûn texmîn bikin jî niyeta dewletan hûn nikarin emîn bibin. Fermana çaremîn ji bo me hemiyan pir maqûl e. Armanca serekeya dewletan mayîndebûn e. Yani ez hetayê li ser rûyê erdê divê ez hebim. Ez divê wekî dewlet hebûna xwe bidomînim. Armanca hemî dewletan ev e. Yani hebûna xwe bike daîmî. Ev armanca herî giring e ji ber ku eger hûn nikaribin li ser piya bimînin û bijîn hebûna xwe bidomînin hûn nikarin armancê din jî pêk bînin weke dewlet. Fermana pêncemîn çi ye? Ew jî ew e ku dewlet hesabkerên stratejîk in. Stratejîk hesaban dikin. Ji bo şansê xwe yê mayînê li ser rûyê erdê ji bo ku tu zêdetir bikaribî bijî mecbûr xwe zana dikin, xwe jîr dikin. Veya nebe nabe. Baş e? Yani jîrbûn. Stratejiya xwe bi pêş dixî. Aqlê dewletê jê re dibêjin ev e. Yani tu bibî xwedî aqlê dewletê. Ji bo mayînde bibî li ser rûyê erdê. Tu mayînde nebî nikarî bikê jî tu armancekî. Ev pênc texmînin hûn van dixin nava belenderekî yani mikserê hûn wana tevlî hev dikin hûn sê awayên tevgerê jê derdixin. Ya yekem sê awayên tevgerê jê derdixin. Baş e? A yekem dewlet ji hev ditirsin. Ji hev ditirsin ji ber ku her gav xeterî heye ku dewleta jîran bibe xwedî kapasîteya eskerî ya êrişê û li hember wê xerab tevgere. Ji ber ku hûn nikarin niyeta wan a pêşerojê yani siberojê texmîn bikin. Dibe ku hûn dikarin li keleka Adolf Hitler ya jî li keleka Japonyaya di dema împaratoriyê de bijîn. Yani li keleka te dewletekî heye ama tu nizanî. Dibe ku Adolf Hitler be. Almanyaya Hitler. Dibe ku weke Japonyaya berê a împaratorî be. Yan jî dewletekî pir xeter be. Yani vaya qedera te ye lê tu dikarî tedbîr bigirî. Yani dewlet daîma çi dibe bila bibe dewlet ji hev ditirsin. Dibe ji ber ku her gav tehlike heye ku ev dewleta cîran bibe xwedî kapasîteya leşkerî ya êrişê û li hember we xerab tevgere. Hûn dikarin niyeta wan a siberojê texmîn bikin lê hûn nikarin sedî sed emîn bin. Dibe ku hûn dikarin li keleka Adolf Hitler jî bijîn, dibe ku hûn li keleka Japonyaya împaratoriyê jî bijîn. Tabî ki ev nexweş e, ev xeter e, ji ber vê yekê normal e mirov ji dewletên din bitirse. Sedema duyemîn ev e dema ku hûn dikevin xeteriyê di nava pergala navnetewî de hûn dixwazin telefonê acîl hawarê bikin. Yani hûn dixwazin telefonê polîs bikin. Vedika di nava pergala îro ya medeniyeta me da wextê ku êrişekê tê ser me em çi dikin em radibin li her dewletekî numre heye. Mesela em bijin 111, 119 veya telefonên acîl ê polîsan e. Dema ku mirov dikeve nava xeteriyê di nava pergala navnetewî ya îroyîn de di nava medeniyeta me de em çi dikin em radibin telefonê polîs dikin. Yani acîl hawar. Lê di nava dewletan de ev sistem tune. Dewletekî dema dikeve zorê eger rabe telefonê acîl rewşê bike polîsê dunyayê sedî sed li hemberî wî kesekî tune kes bersiv nade telefonê. De rabe telefon ke. De Venezuela bila rabe telefonê kî bike bibêje a walahi hatin serokê me girtin û birin ka were hawarê. Tiştekî wisa tune. Navê vî ye anarşîzm e. Em divê rewşa xwe bizanin.
Yani li ser xeta telefonê tu kesekî nayê hawara te. Ji ber ku di nava dewletan de pergaleke anarşîst heye. Kes bi hawara te ve nayê. Hûn ji dewletê din ditirsin. Bêguman asta tirsê li gorî rewşê diguhere, lê tirs her gav heye. Ev rewşa telefonê nîşanê me hemyan dide ku dewlet zû fehm dikin ku ji bo karibin hebûna xwe bidomînin, rêya baş, rêya herî baş ew e xwe bispêrin xwe. Heh, ev pir mühim e. Di nava sistema anarşîst de tu nikarî bî hawarê bixwazî, divê tu tedbîra xwe bigirî. Tedbîra te çi ye? Navî wî heye. Xwe alîkarî. Oto alîkarî. Divê tu xwe bi xwe bikarîbî serpêya bigirî. Yani di zimanê zanista siyasî de divê em jê re dibêjin xwe alîkarî, yani oto alîkarî. Pergala dewletan bi vî rengî dixebite. Çima? Ji ber ku hûn nikarin bawerî bi kesekî din bînin. Ger hûn Ukrayna bin, gelo hûn ê baweriya xwe bi Amerîkayê bînin? Heh. Mümkün e. Hûn Ukrayna bin, hûn dikarin bawerî bi Rusya bînin, bi Çînê bînin, bi Tirkiye bînin, bi welatekî cîran bînin. Ege em rast bifikirin na. Na. Yani baweriya xwe bi tu kesekî hûn nikarin bînin, weke dewlet. Ewlehiya xwe hûn nikarin misoger bikin. Sistema xwe alîkariyê lazim e ji her dewletê re, ji her milletê re. Ji ber vê yekê şêwaza tevgerê ya yekemîn tirs e, ya duyemîn xwe alîkarî ye, ya sêyemîn jî rêya herî baş ya ji bo dewletan ew e karibin bibin xwedî hêza tehdîtê yanî derdor bikaribe jê bitirse. Eger derdor ji te netirse, tu dibî nêçîr ji nêçîrvanan re. Dibê tu tim xwe weke nêçîrvan bibînî. Ji ber ku ege hûn mirovê herî mezin û tirsnak bin, kes wê nikaribe bi we bilîze. Kes wê bi rûmeta we nelîze. Çend kes ji we dibêje, mesela li ser Amerîkayê numune dide. Çend kes ji we dema ku hûn bi şev diçin radikevin, diçin razanê, hûn radibin ji êrişa Kanada ditirsin, yan jî hûn ji êrişa Meksîkayê ditirsin. Ma tiştekî wisa heye? Ma hûn qet li ser vê yekê fikirîne. Ma hûn ji êrişa Kanada ya ji ya Meksîka yan jî dibe ku ya Guatemala yan Kumara Dominikê hûn ditirsin? Na. Rast e. Yani nayê fikrê me ku dewletekî li vê herêmê rabe sibê yan jî bi şev êrişê ser Amerîkayê bike. Çima? Ji ber ku em pir bihêzin. Di pergaleke anarşîst de hûn nikarin di derbarê niyetên dewletan de piştrast bibin, emîn bibin. Rêya herî baş a ji bo jiyanê ew e meriv pir bihêz be. Wekî din çare wî tune ye. Yani êdî li ser te maye. Tu bixwazî bibe hêza xwedî hêza zêde, tu bixwazî bibe hêzek hegemonîk ku bikaribî bandorê li derdora xwe bikî. Yani bibî xwedî hêza hêzzêde çi ye? Yani tu digêjî astekî wisa ku tu bi xwe xwedî dikî. Tu bi xwe diparêzî, tu destûr nadî ku însan li ser te bibin tehdît. Yani jî derdor bibe tehdît. Hêza hegemon çi ye? Xelk ji te ditirse. Du cure hêzên hegemonîk hene. Yek li temamê dünyayê tu dibî hêzeke hegemonîk û ew jî aniha li vê derê li dünya me tu hêzeke hegemonîk tune ye. Amerika jî, Çîn jî, Rusya jî. Herkes hêzên hegemon yên heremî ne. Li derdora xwe, li herema xwe ancak dikarin bibin hegemon. Yani hêza serwer ku bikaribe bandor li însana bike. Ez têm pirsê we hebin kerem kin, ez têm bersiv bidim pirsê we. Niha yani nayê fikrê me ne dibê kesekî rabe sibê yan jî îşev êrişê me bike ji ber ku em bihêzin. Niha tu pergalekî anarşîst de
yani tu bixwazî bibe hêzekî zêde, tu bixwazî bibe hêzeke hegemon. Niha dibe ez dixwazim li ser vê yekî hinekî kûrtir bibim. Yani ez bawer nakim ku dewletekî dikare bibe hêzeke gerdûnî. Yani di rewşa me ya îro de ti dewlet nikare bibe hêzeke hegemonîk ya evrensel yani universel gerdûnî ji ber ku cîhan pir mezin e û pir jî av heye. Yani rê nade ku mirov bibe hegemonîk li temamê dünyayê. Ez bawer dikim çêtir e mirov li herêma xwe ancak hegemon be. Hûn li herêma xwe serdestin, bêguman dewletên Yekbûyîn Amerîkî jî vê yekê dike. Dewletên Yekbûyîn Amerîkayê di dîroka nûjen de tenê hegemonê herêma xwe ye. Em li ser nîvgirava Rojava yani li ser Ewropayê serdestin, rast e, lê armanc ew e merov hegemonê herêma xwe be, serwerê herêma xwe be. Têra xwe bihêz be û emîn be ku tu cîranekî te sibê du sibê nikare êrişê te bike. Dibe tu vêya de emîn bî. Armanc ew e, yani armanca duyemîn em bêjin, armanca duyemîn ew e merov pişras be ku li cîhanê tu hegemonekî din yê herêmî tune be binêre. Niha tu bûyî xwedî hêzeke mezin tamam. Tu bûyî hêzeke hegemon problemekî tê pêşiya te. Divê ji bilî te hêzeke din ya hegemonîk ya herêma xwe tune be ji ber ku raqîbê te ye. Ew te tune dike. Wê çawa be? Bi gotinên Pentagonê hûn naxwazin hevrekeke heftayê we hebe. Hûn naxwazin ku Almanya di dema împaratoriya xwe de li seranserê Ewropayê serdest be. Weke dewletên Yekbûyîn Amerîkayê hûn li ser nîvgirava Rojava li ser Ewropayê hûn serdestin. Lê hûn naxwazin kesekî din were li wê herêmê serdest be. Hûn naxwazin mesela Rusya di ser Ukraynayê re were bandor li Almanya bike û Fransa bike û li wê derê hemî ji aliyê ekonomîk û siyasî ve bixebin kontrola xwe. Veya dibe tu nikarî qebûl bikî. Hebûna te dikeve xeteriyê. Yani aliyê te yê hegemonîk yê serweriyê dikeve xeteriyê. Niha dibe ku hûn ji xwe bipirsin. Dibe ji ber axaftina min yani a John a li ser anarşî û nezelaliyê di derbarê niyetan de ez fehm dikim ku dibe ku ez bixwazim li herêma xwe hegemon bim lê çi giring e ku ez li herêmekê din hegemon bim. Yani mümkün e dibe tu vêya bipirsî yani tu bîjî tamam ez li ser herêma xwe hegemonim çima li ser herêmên din mecbûrim hegemon bim. Ev bi tiştekî ve girêda ye ku ez jê re dibêjim azadiya tevgerê. Ji ber azadiya tevgerê em mecbûrin tu wextê bûyî hêza hegemon dibe tu bikaribî azad bigerî. Ku dera dünyayê bixwazî dibe tu bikaribî herî. Hebûna te dibe li her derê hebe. Nebe nabe. Merû pir tişta fehm dike. Yani çima Amerîka dixwaze hebûna xwe ya li rojata navîn zexm bike, zêde bike. Bana hemî merû dikare texmîn bike. Yani ez bawerim piraniya we qet li ser vê yekî ne fikrî ye. Yek ji sedemên ku dewletên Yekbûyîn Amerîkayê pozê xwe dixena ve her derê ne tenê ji ber ku em bihêzin. Ji ber ku em dikarin bi azadî bigerin. Li nîvgirava Rojava li Ewropayê tu gefên ewlehiyê li ser me tune ye mesela ji ber vê yekê em ne mecbûrin hêz yan jî çavkaniyan ji bo wê herêmê veqetînin. Em bi azadî dikarin bigerin. Em li her derê digerin. Hûn diçin Ewropayê, Amerîkayê, hûn diçin deverên cudayên Asyayê, Amerîkî li wê derê ne. Hûn diçin welatên kendavê rojata navîn Amerîkî li wê derê ne. Amerîkî li her derê ne. Çima ji ber ku em bi azadî digerin. Eger hûn dewletên Yekbûyîn Amerîkayê bin, hûn naxwazin kesekî din bikaribe bi azadî bigere. Çima? Ji ber ku ew ê were bikeve axa te, ew ê were bikeve ciyê serweriya te. Ji ber vê yekê teoriya min vê dibêje. Eger tu hêzek mezin bî, du armancê te hene. Ya yekem, tu bibî hêzeke hegemon a herêmî, ya duyem, tu emîn bî ku raqîbên te heftayê te li vê dunyayê tune ne.
Divê tu sedî sed zanibî ku hêzekê din ya hegemonîk tuneye ku karibe sibê li ser te bibe tehdît. Ev teoriya min e. Li ser 5 texmînan hatiye avakirin. Dibêje John Mearsheimer. Hevan wezana bersiv din pirsê we. We got çi? Yani kêfa we hat ji teoriya vî camêrî re. Divê ku çima Kurd nabin dewlet. Dibê qey min dewleta Kurdan ji wan girtiye. Hevan eger temam e ez divê çarçovê de dîsa ji we rica dikim abonetiya xwe zêde bikin. Yani jî hevalê nebûne abone bibin abone, endametî jî bi aynî şeklî. Ez hema binêrim ka meselê nû hene tune ne li rojata navîn yani Amerika dibêje danûstandanê me bi Îranê re hene. Bixwe ji xwe re tişta dibêje. Êdî taktîkê çi ye em nizanin. Dê divê derê de hevano em pê derdixin Amerika wê daîma li rojata navîn bimîne. Amerika nayê ji Kurdan re dewlet çênake ji ber ku ne wezîfa Amerîkayê ye. Tenê wextê ku Kurd zêde daxwaz bikin, xwe bikin problem, xwe danîn ser masê û daîma çoyê xwe di tekerê xelkê re bikin û daîma xelkê aciz bikin ku heqê Kurdan e. Yani Kurd dibê veya teoriya min a şexsî ye tevî, Kurd dibê çareserî peyda nekin. Çünkü çareseriya ku em peyda dikin ji bo menfaetê xelkê ye. Çareserî nekarê me. Dibê em xwe bikin problem danîn ser masê. Em xwe bikin problem bikin derê wan. Em xwe bikin xwîn bixin derê wan. Dibê em bibêjin ji we re rehetî tune ye, ji we re azadî tune ye, ji we re ger û sêhet tune ye. Em jiyanê li we dikin heram heta ku em di vê rewşê de bin. Veya nebe nabe. Tu dibê xwe bikî problem. Te xwe xiz problem dibê xelk were çareser bike wê demê. Çünkü problema xelkî ye ne hatiye. Yani Kürt sorununun ne? Kürt sorununun ne? Dibê gerek bib em xwe bikin problem ji ber ku wan problem derxistiye. Wan welatê me perçêkiriye. Wan pêşî li azadiyê me girtiye. Wan zimanê me qedexe kiriye. Ew bûne sedem ku 40 milyon milletê me nikaribe bi zimanê xwe perwerde bibîne. Yani çi derdê me heye em li Ewropayê ji xwe re van xebatê xwe yê ragihandinê li derve dikin. Çima em ne li welatê xwe ne? Çima fabrîqê me tune ne? Mesele ne tenê azadiya xwe îfadekirinê ye jî. Mesela yek ji prensîpên bingehîn yê dewletan çi ye? Dibê ji hemî hemalatiyê xwe re bikaribe kar peyda bike. İnsanê xwe bêrûmet neke. Her bavekî, her dayîkekî dibê karibe xwe bigîne kar. Cê îstihdamê, fabrîqe dibê hebin. Mecbûriyê ve ye. Yek ji şertên hemaletîbûnê ew e. Dewleta Tirkiye li navçê we, li bajarê we kengê fabrîqe vekiriye. Wê demê çi ye? Hemî peymanên bi dewletê re em tune dihesibînin. Çünkü xwedî li hemalatiyê xwe dernekevitiye. Li gorî peymanan, li gorî anarşa tevnegeriye. Ez xatir ji we dixwazim sibê em ê bi bernameyên nû bi hev re bin. Dem baş, silav rêzevandan.